Dilin hevjiyane ha dur û ha nez, ha bi demên yandur herîkane. Demên her dilopên baran dilgeş mînaka aş û paqije. Bir anînên şewqa dilbirînên şeva rehşêrîne, her peyv evînên bi golî te gîştin û xeyalên yekpare bi şewqa bihişe. Ji hêstên ji xwe jî parastwer hîn hemzer dilê di nav coşe. Bi jangên ji ber li gulên bêstrî ji rûjê naç li hêstan xwe dipêçe. Vêna peritî ji eşqê li dû cemada serdilê, li dû lêdanê bi zaî disûre. Li dû pişikên serserî porên spiyane di guherê hîn te gîştî di meha berfanbare. Zincirên navberdestan bi ramûsandina mûmikê her di kûçe, tiliyên nav bi nav di dîlana li dû stranên reble gulê, zinciran her duhule. Sorahiya ji beden ya serdestên te di saîyên ji sermaya berfê canê dipêçe. Her canxêre germahiya ji te li ser derdora bedevê min, her çi demên bê te û bi wek li min li hêvane. Dengezarî deman ji betalî rihê min bi kêfxweşiya te, bi nav rondikên ji ken ber bi hêviyê difûre. Femkirina asta hevjiyanê û wek heviye, bi lêdana dil û hêstan ji wezîna zêran jî wê daye. Eşqa bêdawî jî her bi ax û nasnamê koka ji xan bi hevdûn hewmane. Rastiya hevjiyanan ji zaînên xwe û li dû ji şînbûna eşqa hevgeş domiyane. Salên îspata dildarî û sozdariyan her hev hem û tim her demîronî girin avadane. Dil bi lêdanê, rih bi bênvedanê, dest bi hebûna her demsalê, tevî bi hêvî û bi me hewcedane. Cana min û te bi hev mîna dara kedê keddare. Şîna kulîlkên cana me bi hev candare. Lê lêdana dilê can û cananî û canimane, her xweşbîner eşq û parvekirina jiyane. Lêdana dilê zî û zindî afirane, cane û candare, şîn û zindîbûna mîna paiz û bi arene.